Silav bînerên hêja, bînerên bernamê derbirîn. Parastina jîngehê êke ji erkên exlaqî û miroviyên her welatêkê ye. Ku divêt herdem mirov giringiyê bi jîngeha xwe bidet û biparêzîtin, bi taybetî parastina cihên giştî. Bo derêxistina rê û sîmayê bajêrê yan welatê xwe, digel me dabin da ku bizanîn welatiyan derbarey vê babetê çi dibêjin. Çend girîng e mirov jîngehê xwe biparêzî? Xwedê jîngeh tiştek yanî ştî pîroziyê welatê me bidan yanî geleka girîng e. Her musaxa ya me hem bo ciwanî siruştê Kurdistanê bête parastin sikê gelekê girîng e. Lazim em hemî îhtîmamê gele dîne jîngeha Kurdistanê çunku jîngeh bi jiyana me ve girê de. Belê tu dîtina te erg li ser milê kê ye parastina jîngehê? Ewil ser milê hewlatî çunku hewlatî dest pê dike poşê hikmet. Piştî hingê heke cihekê giştî bidêne hikmet çi pak heke dîr be mirov Paşmayê dixwim ji te erdekî lê dimî te cihekî ku çi hikmet gehti beled bigehti rakitin heke negehti min bîn te mal te cê rakim negire jî. Bi dîtina te parastina jîngehê erkî li ser milê kê ye? Xwedê bi dîtina min ewil ser milê hewelatî ye. Ev welatê pêş dikevin. Ew welatin ew ê heş welat ew welatî ne ew ê heş welatê xwe dikin. Diviya ewilî em xwe çêkîn û dîv ra cihê peywendîdar wek beledî wek muhafize yanî erkê me hemiyan e. Yanî vê gavê li dewletê pêşketî heke tu çeqekî ji darekê vekî sehkê ew welat hemî polîs e. Dê bişte te te boş vekir. Te boş ev dire pîs kir. An te bo yanî heta nimûnekê tu ilkî li Ewropa bavêje ser cadê xirama wî 60 euro ne. Bije hema bila em xwe çêkîn welatê me ye, bajarê me ye. Wek mala xwe biparêzîn. Tu çi dibêjî wan kesan ew ê jîngehê pîs dikin û bermakê dixwe têlin? Xwedê ez bêjime wana hema heker tu qebîlkî mala te ya pîs bît bila cade û kolan jî pîs bin. Ew ê jîngehê pîs dikin ew ya diyar e mala we ya pîs e. Heker ew xwe paqij kin dê şên bajarê xwe jî paqij kin. Parastina jîngehê erk li ser melê kê ye bi dîtina te? Wellahî dîtina min ser welatî ye û cihê peywendîdar e. Û hevwelatî jî tarîkar bin û gel peywendîdar e da ev jîngehe bête paristin û bête paqijkirin û yani ya paqij bîtin. Ev jîngeha ciwaniyê niha li Kurdistanê heye ker li welatekî dî heba. Da çend mifa jê welgirin ji aliyê aborî ve bi dîtina te? Ekîd, ekîd. Ekîd vî cihê peywendîdar vî çendê tarîka min da pişên welatî jî yê yanî yê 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 malek hebîtin şêtin tiştekî bidanît bo jîngehê dê tiştekî can bîtin. Baş e tu çi dibêje wan kesan ew ê jîngehê pîs dikin? Ne tiştekî ne şaristanî ye ev e ne bilakis yanî rastiyên dekî heyn dekî teyn me dîtin van çend geşta em çûyne cihê xwe ne paqij kirîne bes geleka jî rastî destxweşiyê lê tên paqij kirîn û ew elaqê girêşî li def wan bûye kom vekirîn û bajirvanî hatî ya rakirî ew cihê mayne wêrê nemayne wekî berê yanî baştir e ji par û pêrar gelek can e ev sala yanî tiştekî gişt ya baş bû elhemdulillah. Parastina jîngehê bi dîtina te erkî li ser milê kê ye? Ser milê hewlatiyan e hemiya bi giştî ne île pêl ne pêviya hikûmetê ve ser me hemiya pêdiviya parêzan. Jîngeh bo me hemiyan e bi giştî ne bo yekî ye bi taybet. Viya bi temamî parêzin her yek ji layê xwe ve. Erk li ser milê hewlatiyan em gelek bînîn wextî dema çine seyranê derdikevin yanî bermayekê dixwe têlin tu çi dibijî wan kes? Dê ev e meztirîn xeletî ye. Wekî mala me ye. Çêna mirov mala xwe pîs ke çêna jîngehê jî pîs ke. Viya bi temamî parêzin her yek ji layê xwe ve. Bo bazarî her nefsî tiştî ye. Bazarî hemî erda cihê gilêşê xas e. Bo çi dikine ber tanekê gilêşî nakine tanekê gilêşî de. Tiştekî gelekî kirêt e rastî wextê mirov bînet. Tiştî dihavine ser şarê yan ber tanekê gilêşî nakine tanekê gilêşî de. Bi dîtina te parastina jîngehê erk li ser milê kê ye? Bara pitir rastî vêt xelkek herêş rexê xwe ve paqijiyê biket. Herêş meş rexê xwe ve paqijî erkekê çawa bite bêjim yanî hego dibêjin paqijiya ji bi heştê hatî. Divêtin mirov ewil xwe mala xwe hemî çi cihê lê şûl ket çawa bî divêt paqijî bite parastin. Dema qesta bazarî dikin tu çawa dibînî yanî pîs dikin bazarî? Xwedê hindek e heta radeyekê hindek pîs dikin hindek jî ne yanî dîv pêçivîna xwe baş e. Çi dibêjin wan kesan ew ê jîngehê pîs dikin? Xwedê çi bide bêjim baştir e mirov paqij ket. Çiku jîngeh neştî çi tiştî ye. Bêt mirov xwe paqij ket û jîngeha xwe. Tu çi dibêjî wan kesan ew ê jîngehê pîs dikin? Bi rastî tiştekî ne gelekî can e. Ev xwe vêtin her kes mala xwe de yê paqij bîtin da li derve jî yê paqij bît. Heke mala xwe de yê pîs bît taban derve jî pîs e. Çunku ev nezafetu min el îman heke me vê paqij bît îman e. Nabîtin her kesê pîs bîtin her cihê bîtin. Vêt yê paqij bîn çunku hezar êş û elem ji derdikevin. Çênabîtin meriv pîsatiyê berbelav ketin, bi dayî me merivê paqij bîtin, ji cil û bergê xwe ve bi qiyafa xwe ve û ji derve jî. Xas wextê yek çîte sefrekê li cihekê te hindî dê di tiştê xwe li wêrê hêlîtin. Ev xwe dî careka dî zivirî te wêrê. Ew neçît pismamekê dî çît birekê wî dî çît ekber cerîme ye. Bi ca ev tiştê wisa ye bet çênabît tiştekî kirêt e. Nabît kes jîngehê pîs ketin. Erg li ser milê kê ye parastina jîngê? Taban çi pê nevêtin ser milê xelkê me ye û hikûmet jî berpirs e. Ne hema yanî bes hema hikûmet. Hemî vê harîkar bin. Parastina jîngehê çend giring e bo her welatek yan jî her take kesekî? Parastina jîngehê gelek şûlekê baş e. Yani gelek ca min dibînin derketina wekî dî ke nimûne em çûn gelek girêş û gelek bermayket alemekê mabûn hêla bûn. Vê tu gavê zan çimkî her kesekê bişî divê tu bermayka raket agirî berde çimkî heke neberde hindî plastîkên tişî tosane Etmîn fetreka geleke gelek bes me tiştekî de taybet ser babet her jîngehê em çîne mirorê vê gavê gelek care dibêjin heqê jîngehê. Jîngeha çilê kirî dormandor xira hatiye sîme kirin. Yani hin mecal nehêla te de xelkek çit xêzana xwe bete nav de bên vedanek yan ewekê illa tu gelek gelek çimşe angorey am çerxiyetîş ev ên man bele ew spas. Ew cihê xwe sîm kirî yanî axlebe siruştê Kurdistanê hatiye sîm kirin. Tu çi dibêjî wan kes ew ê sîm kirîn? Xwedê ez dibêjim wa kesa nexweş şole bo nexweş şole yani her kesekî her taybet bi gavê maqsad erdê xwe girtî dibêj ev milkê min e û berî bi gavê kesê ev milke nediya. Bêcam hêvîdarnîş her kesekî bît ew sîmet xwe danayn yani hende berbetana dê çi maqsad cih cihê nişnilî ne sîme kirîn. Ya duwê jî ke em hez dikin harîkar bin gel xelkekî şîna maqsad ez zarokê xwe beme rexê sedê nêzîktir e bo min. Ne hewce diçime wêrê sekemê dormandor xirasî me kiriye. Yani sindorê bigire, badê bigire ev manteqe cihê siyare rastandinê lê nemaye. Bele. Û em hêvîdarîn ji kêş xelkê xwe harîkar bin. Gel xelkekê dîtin mexsed da biçin xweşekê bi xwe bin û hîn bi xêr hatin ser çava. Dîtina te parastina jîngehê erk li ser milê kê ye? Dê erk li ser milê hawlatiya jî û hikûmetê jî. Bes baro bi te dikevte ser milê hawlatiya. Çunku hikûmet neşit Hemî tişta bi rê ve betin ser hewlatî yani ji vê jîngehê parêzet hewlatî. Û dê vê hikmet dî çana vî tiştî biketin mane bi gavê mirov nizanit heçî ere dibêjit milkê min e yani mirov nizanim tekî vê hikmet dî çana vî tiştî ket. Û rastî ew sîme jî niza bi gavê sefre mirov nizandî kî ve çitin ya welê hatî. Yani ew cana bi dîtina te bo rê sîme. Na wala ne cana gelek neşîrîne. Tu çi dibêjî wan kesa wê jîngehê pîs dikin? Xwedê ma eger pîs ken ew nav mala xwe de pîsin. Yani vêt eger nav mala wan yani hecê bikin nav mala wan pîs bila pîs ken. Parastina jîngehê erk li ser milê kê ye bi dîtina te? Erke ser milê hewlatiya hikûmetê her du ka bi tam her du pêk ve torî kor bîn de jîngeha xwe parêzîn. Bû nimûne demê çîne seyrana yani vêt hewlatî jî yarî kor bîtin cihê xwe paqij ket hikûmet jî Pêdiviya û deta fawlatî û li dîv biçît û em her du torî kor bîn. Yanî bes dema xelk çite seyrana bermayekê xwe paqij ken yan jî bazarê wekî dî? Nexêr e bes nimûne bû yanî ma heke em paqij bîn dê li hemî cihat paqij bîn û parastina jîngehê yeke yeke saxlemî yanî heke jîngeheke saxlem hebît saxlem bîn. De bêjim tiştekî gelekî kirêt e. Heker meselen ew ê jîngehê pîs ket hesab ewî mala xwe ya pîs kirî. Yanî jîngehê jî tiştekî serekî ye û mirov çîte di nav de bo xweşiya xwe. Heker mirov xweşiya xwe yanî vêt nexweş ket, hema bila ewilî mala xwe nexweş ket û pîs ket, şinî jîngehê pîs ket. Em bînîn siruştê Kurdistanê axlebet sîm kiriye. Yanî xelk neşê xwe derkevî biçîte seyranê. Çawa Xwedê tiştekî kirêt e rastî çiku jîngeh û cihê to sayê tê yê te hemiya ne yê me hemî hawelatiyan ne çiku kesê biyanî nayê te di nav de. Eh, ji ber hindê ma dê bo çî sîmekê. Dîtina te parastina jîngehê erkê ser milê kê ye? Bismillahirrahmanirrahim dîtina min erkê ser milê te hemî xelkiya hawlatî çimku ev jîngehe jîngeha ne ya êkî bi tine ye ya me hemiya ye. Wekî dî heke em bên sehkenê heta axiftina Pêxemberî aleyhî salatu weselam bêjît Ennezafetu minel îman Manaya ew e heker me îman hebît em paqij û bijîn bîn vêtin jîngeha me jî ya paqij bît. Em wisa parêzîn hiştî mala xwe. Çawa vê gavkê el mala xwe zilkek kevîte wêrê dê rakem. Gilêşek kevîte wêrê dê rakem. Paçi jîngeh ji her ya min e he ez ê çime wêrê. Mala min a çîn mirovên min ê çin xîşk û birayên min ê çin heval û kes û karên min ê çin ji ber hindê divêtin bête paqijkirin û ser milê me hemî hawlatiye wextê em çîne seyranê Manawê ew nîne em dê çîne hema gilêşê xwe avêjine wêrê û careka dî zivirîn heyna malet xwe. Baş e pa piştî min êkî dê çite wêrê dê çawa paqiş ke? Baş e bo çi yanî ew wextî çin derdikevin seyranê an ku bên bêne bazarê yanî jîngehê pîs dikin û ew baş e ew di mala xwe de yanî pîs in yan jî dipaqijin ew hema. Xwedê îhtîram bo hindek camêra îhtîmal e hemî ne bes pa bara pitir em seh dikeynê. Ew ê jîngehê pîs ket mena wê di mala xwe de jî heke tu sehgê mala wî biçe mêvandarî îhtîmala mala wî ya wisa bît. Çimku em ê dibêjin ew jîngehe mala me ye, cihê me ye, sirûştê me ye. Kesê biyanî nahê te vêre bi tenê em ê teyne vêrê tavîn, em ê teyne vêrê bi xwe çîne seyrana û geriyana û roj bo rojê xweştir a letê di Kurdistana me ya ciwan û taze. Vîca şinîka bi hindek girêşa û bermayka em pîs keyn daî nage diyaş me ve. Eger em Zarfekî gel xwe beyn û biçîne wêrê ew gilêşê mayî di mahiyê bikeynetê de ya şin ve gelek ciwan û tazatir e dê êkê piştî mehê bi xwe faydeyê jê bînidin. Parastina jîngehê çend girîng e bo her takekesekî, her welatekî? Xwedê gelek gelek gelek. Hema her kesekî rexa xwe jîngehê paqij ket eva paqij bû. Ya dibî jî tu derexê xwe paqij ke, yekî derexê xwe paqij ket. Her mintaqeka tu biçî hema tiştekî tu bibînî rakey adiye. Belê û hindî jîngehê jî. Heta vê gavê tu bi xwe li mala xwe, li dikana xwe, li şareekê, li erdekê tu bi xwe paqij keyî. Gelek acan e. Xwedê hindê minteqa tu bike baş e, bi paqijiyê baş e. Em bînîn sirûştê Kurdistanê axlebet yê sîm kiriye. Tu çi dibêje wan kesa ev ê sirûştê Kurdistanê sîm ken yanî xelkê me neşê derkevî biçine seyrana ji ber wê sîmê yanî cihek nîne lê bimînin. Xwedê ma çi ji me te her kesekê qeteka erdê yan parçeka erdê ya sîm kirî yanî Çi bijme te? Xeletiye jî bes ma her yekî rixê xwe yê sîm kiriye û rabiye ver. Kes neşid bije kesî jî gobûş te sîm kiriye. Muşkile ve. Parastina jîngehê bi dîtina te erk li ser milê kê ye? Bi rastî paqijkirina jîngehê her kes e milê me hewlatiya hemiya. Taban bi gavê alema biyanî tête nav bazarî de. Divêt hema xwe çawa bi divêt paqij kin. Naçe bi gavê bitle avê ez vexwim hema pavê me wêrê. Divêt ev e cihê destnîşan kirîn ku gilêşê xwe kene tê de. Hema ev e divê ser milê me hewlatiya hemiya bin. Ne şert e ku pêlna pîviya mesela amlê belediyê ve û her kesî bivêt paqijgiyê ne mola me ye bi gavê vêrê. Kurdistan xir mola me ye divêt hema her kesê ji rexê xwe ve. Rastî xelet e. Ma ew kes web ket ew mola xwe modê qebîl ket. Naçê bit em vêt biş meta paqijî vêt em hemî. Ji biçîkê heta pîremêrî divêt em xir paqijiyê welatê xwe parêzîn. Sirûştê Kurdistanê axlebetiyê sîm kiriye. Xelkê me dema çine seyranê dibînin yanî sîm kiriye neşên bi xwe cihek yanî bibînin bi xwe lê birînin. Çi dibêjî wan kesa wê sirûştê Kurdistanê sîm bikin? Xwedê manê mirov nizane ka çi mesele nisbet sirûştê Kurdistanê gele cem çûne seyranê dibînî nehî cihekî mirov neşê birîn te xorê li wêrê. Nenî eve jî diyardeka kêrê te yaş min ve. Nein dibit nîv saetê saetekî tu mîne pî cî ve paqijkî û gova tu xilas bî nein naçî bi tu gilêşê xwe pavî her wêrê. Zarfin bi godê ketê de dê ew dîke amirê belediyê dên rakin. Ya şive diyardeka kirêt ew rastî. Bi dîtina te parastina jîngehê erk li ser milê kê ye? Rastî ser milê hewlatiya ye, me hemiya. Bes hindiyan dibêjin jîngeh bête parastin nayête parastin. Hema em dibêjin jîngehê neparêzin. Belku bileksî me bikin jîngeh bête parastin. Bele. Diyar e tu gelekî esabî, ecîz bûyî ji wan kesa wê jîngehê pîs dikin. Xwedê me hindî me bîre mîdya kurdî behsî parastina jîngehê diket û paqijkirina wê. Kes guhê xwe nade te. Hema piştî gelê mîdya çite wan ciha ew ciha gelek gelek pîs in. Baş e boçî guhê xwe nadene yan jî yanî jîngeha xwe naparêzin boçî? Me hesta netewayî nîne ji binî. Hema teqrîben heger hebit jî point da ye yanî çekê gelek gelekê kêm e. Baş e ev sirûştê Kurdistanê hosayê can eger li welatekî dî heba bi dîtina te de çend mifayê gehîte wê welatî ji layê aborî ve? Ji layê aborî ve çi pê nebe de gelek gelek mifayê gehîn tê. Beş layê wekî cara dibêjin geşt û gozarî ve bo welatî bi xwe bi xwe em xwe gelek ciha dibînin em bêjin heger li welatekî dî bo da bêjin o meselen Fransa meselen Îtalya çenda xweş e ev cihê lê hey û yê me ye em hind hejê nakeyn çunka em pîs dikeyn. Baş e tu çi dibêje wa kesa wê pîs dikin? Ez mê bila her pîs kin çiko ji xwe hindî tu buwa bêjî. Lef min hosa çiko hindiya bu hatiye gotin paqij nekiriye. Hema bila her pîs kin belku bi eksî me bikin dijî me bikin paqij kin. Dîtina te çend giring e mirov jîngeha xwe biparêzî? Xwedê bo çûrekî boş e gelekî boş e giring e ser me hemiya em jîngeha xwe biparêzin û paqijiyê yanî mihafiza ew hemî tiştî bikin yanî Pa jingeh çûlekî hemî em hemî çine wê erdî vê diparêzîn da êş û ewîdî jî çênebin. Em bînîn axlebe sirûştê Kurdistanê yê sîm kiriye. Tu çi dibêje wan kesa ew ê sirûştê Kurdistanê sîm bikin? Xwedê ew erdê di wan an hendek wî sîm kirin gelek e yanî erd nemaye gelek alem çi dirin te xwe yê lê. Yanî ew wek jîngeh cana hosa we bikin? Parêzin yanî bes pa sîme Em neşin çi bêjin ser sîme yanî. Tu çi dibêjî wan kesa ew ê sirûştê Kurdistanê pîs dikin, jîngehê pîs dikin? Çi dibêjî wan kesa? Ew ne şûlekê neyê cana gelek. Çê nabit we bikene. Evê tenê hindî xudan hebit bacêra xwe parêzit çêtir e ji paqijiyê ji hemî tişta. Çend girîng e bi dîtina te ê mirov jîngeha xwe biparêzîtin? Rastî zor zor e girîng e jîngeha xwe mirov parêzitin çunku yanî êgî bi êgî ve girêda jînge çi hikmet be çi hawlatî bin em hemî pêk ve jîngeha xwe parêzin Kurdistana me Kurdistaneka ciwan e zor pêdiviye û erkekê îmanî ye û erkekê neteweyî ye em pêk ve jîngeha xwe parêzin. Tu çi dibêjî wan kesa wê sirûştê Kurdistanê pîs dikin? Bawer bike yanî naçe bîtin kirê te tiştekî kirê te tu biçî mesela seyranekê dîfra rabî paşmakê xwe hemiya pêla cihê xwe derkevî yanî gelek cantir e ne ne ku tiştekî kirê te tu rabî hema rabe tiştê xwe paqij ke û dîfra here gelek cantir e ku tu tiştê xwe paşmakê xwe pêla cihê xwe. Em bînîn sirûştê Kurdistanê axlebetiyê sîm kiriye. Tu çi dibêje wan kesa ew ê sirûştê Kurdistanê wisa sîm dikin? Xelkê me dema çine seyranê yanî nizanin bi xwe li kî ve birînin ji ber sîmî. Bawer bike ev jî yanî bijîn. Tiştekê can e bo jîngehê. Tiştekê neyê can e rastî. Yanî her cihekê tu biçê teyên rêka heta rêka digirin rêka rêka teyên sîm kir rê girt rêka siyarê ne an bes cihê siyarê bi tenê heye du siyare neşin berê rabin û biçin hemî rêka digirin rastî ev tiştekê ne can e hêvî dikin ev tişte jî nav me de nemîne. Li dumahiyê jî bînerên hêja û xweştivî ev e hindek ray û boçûnên welatiyan bû derbarey parastina jîngehê ku erke li ser milê welatiyan e û layenên peywendîdar ku beşdar bin di parastina jîngehê de. Heta xelekeka dî û babetekî dî jî bernameyê derbirîn, bimînin şad, xatra hewa.